Ev kar karê îro dibe ev bi serpereştiya Menasê, karê Menasa Menasa Platforma Sivîl a Sûrî beşê Kurdistanê. Ew jî bi serpereştiya wekî Navenda Demokrasî û Civaka Sivîl ya CCSD ew serpereştiya vê projeyê gihîştiye û ev kara karek ji karên Platforma Sivîl a Kurdistanê, beşê Kurdistanê. Xola ya Hewlêrê ye, teban her wiha şeş xol hene. Li Urdun heye, li hundirê Sûriyê heye, li Qamişlo heye, li Tirkiyê heye. Yanî Tirkiye li ci ciha heye, li cihê ku lê menase kar dike li wê derê çêbûye û her wiha kesên beşdar, kesên em dibêjin mesarteyanî, traktû, kesên pispor, kesên akademî, kesên medyakar û her wiha kesên siyasî jî ew trak wan jî hazir in, nerîna wan em wergirin li her şeş in, evaya yek ji wan şeşê ku çêdibe. Em ji xwe kultura me berî heha jî bi gelkî meşhûr e, merûf e bi toleransa xwe, bi înfîtaha xwe, bi fikra xwe yî pêşkewtî ji alî azadiya jinê de wek dibêjin mesela cem me bi kurmancî dibêjin şêr şêr e çi jin çi mêr e. Bi rastî jî jinê kurdê rojava van salê dawî ewana tetbîq kirin, cî bi cî kirin. Yanî wek dibêje filan wek şêra bûn di cengê de ne tenê di warê em bêjin mecazî de bi warê heqîqî di şer de çek û sîlah hilgirtibûn û ewana jî wek dibêjin nîşana wê yekê ku mujtemeyê me, komelga me vekirîtir e ji komelga dor û berê me welatekanê dîtir. Hîç min nedît ê min dixwendin di katê xwendina xwe salê 70 80 de Qet min nedît kesê Kurd meselan niqabet da serê xwe yan jî porê xwe vedişartin. Mala Kurd ne wilo bû. Mala Kurd vekirî bû. Bawerî bi keçê tanîn wek ku bi xort tanîn. Bi xwe îro li ser faylekî tê şixulandin. Ew fayle ê pêşketina jinê û dirûstkirina û tekezkirin ser dora jinê di civakê de. Ji ber ku ti carî civat ava nabe bê rola jinê. Li vê de jî hat tekezkirin ser hêzkirina jinê di warê mafî de, di warê siyasî de, di warê aborî de. Yanî ew ê çawa meselen di pêşerojê de di Sûriya neh de meselen çawa wê jin karibe rola xwe bilîze. Wekî Platforma Kurdistanê me doseya jinê ya niştîmanî em dixwazin derxînin û me derxist bi hazirbûn û amadebûna traka dua wek dibêjin El Mesar Tanî bi hazirbûna kesên kesên serbixwe ne, saziyên civakî ne. Me xwest em nerîn û têbîniyên wan li ser vê doseyê wergirin. Ji ber berî wilo me em ê ser vê doseyê teqrîba deh meha me kar kiriye û doseyek pir mezin û bi nirx di nerîna me de derketî. Me xwest em têbîniyên neh jî ke em bînin ji bo paşê em wêna jî em zêde bikin li doseyê û her wiha ev dose ji bo pêşveçûna jinê ye. Em hatine vê rûniştinê vê civatê bi rastî ji bo ji mafê pîrekê bi giştî li Sûrî bû tê dikij min û ê me jî wek wek zilam em hazir bûn û beşdar bûne vê civatê em rola xwe jî dibêjin û raya xwe jî dibêjin li ser jinê û mafê jinê li giştiyê Sûrî jî û taybet jî belkî jina Kurd jî wezakî wê taybet li cem me hebî.